ئیرۆ 37مین سالڤەگەرا وەفاتە نویسکار و ڕۆنەکبیرێ کورد میر کەمیران بەدرخانە. میر دکتۆر کەمیران بەدرخان نەڤیە میرێ جەزیرا بۆتان میر بەدرخان بوو. میر بەدرخان ساڵە 1840 دا لە هەرێما بۆتان میرنشینەک ئاوا کردبوو. وێ دەمێ وی بناوێ خwe پەرە چاپ kirin û li Mîrnişînê belav kirin. میر کەمیران di roja 21 tebaxa 1895 de li Stenbolê ji dayîk bûbû. Xwendina xwe li wê derê qedandibû. Di 17 saliya xwe de beşdarî şerê Bulqanê bûbû. Di sala 1919 de bi birayê xwe Mîr Celadet Bedirxan, Ekremê Cemîl Paşa, Hecî Tewfîq Pîremerd û Mêcer Noêl yê İngilîzî re ji bo kar û xebatên siyasî hatibû Başûrê Kurdistanê ji bo daxwazên gelê Kurd û çareseriya pirsa Kurd berî ku peymana sêver bêmza kirin. Piştî ku Mustafa Kemal Atatürk di sala 1923 de derbasî Stenbolê bûye, fermana bidarvekirina Mîr Emîn Elî Bedirxan û her sê lawên wî Sureyya, Kamîran û Celadet derxistiye. Hingê Mîr Emîn Elî û kurên xwe Sureyya derbasî Misrê bibûn. Mîr Kemîran û Celadet jî ji bo xwendina xwe ya bilind çûne Almanya. Li Almanya Mîr Kemîran doktora di yasayê de li bajarê Leipzig tamam dike. Mîr Kemîran ji nû ve ketiya xebatên siyasî di sala 1927 de legel birayê xwe Celadet beşdarî avakirina Komeleya Xwîbûn bûne ji bo ku alîkariya sereldana Agrî bikin. Pişt re li Beyrûtê ofîseka parêzeriyê vedike û di heman demê de bi birayê xwe Mîr Celadet re giraniya xwe didin ser elefbeya Kurdî û xebatên roşenbîrî û ferhengî yên din û bi hejmareke kesên naskirî re Mîna Cegerxwîn, Ehmedê Namî, Osman Sebrî, Kovara Hewar û Ronahî dinivîse. Wî di sala 1943 de li Beyrûtê rojnameyên Roja Nû stêr derxistine. 26 pirtûkên wî bi zimanê Kurdî, Fransî û zimanên cuda hatine çapkirin. Çend pirtûk jî nehatine çapkirin. Roja çarê meha 12 1978 demijmêr pêncê êvarê Mîr Kemîran Bedirxan li nexweşxaneya San Pawl li Parîsê wefat kir. Berî mirina xwe termê xwe ji bo Fakolteya Tibbî li Parîsê kirbû diyarî, yanî gora wî niha tune ye.